Ez ê biçim Qamişlo Abdulbaqî Yusuf Serokê Tevgera Xwebûn mîvanê min e. Kek Abdulbaqî xêratî ser xêrê bê birastî. Min daxuyaniya we dît û dixwazim destpêkê yanî hez nakim bi pirseke klasîk dest pê bikim hûn çima we ev rêxistin ava kir yan jî valahî li ku derê hebû lê hez dikim bizanibim Xwebûn mebesta we ji gotina xwebûn çi ye? We navê vê tevgerê lê kiriye. Spas kak Dilbixwîn, spasî jî ji Televîzyona Rûdaw ev guh pêdana Rojav Kurdistana Rojava. Xwebûn yanî bêhtir weke dibê no em li xwe vegerin, li xwe vegerekê bikin. Bi taybet ev xwebûn hate avakirin ji grûpek kewadirê siyasî û rewşenbîrî û akademî wilo jî çalakvanên gênc. Mebesta me ême muraceakê bikin li ser rewşa Rojavayê Kurdistan, wed'ê Sûrî, ji ber ku ev 11 salê vê serhildana gotî Sûrî de çêbû, ev qa şerê hayt Sûrî de çêbû, mexabin tevgera me siyasî ti muraceatê ceddî nekirine di vî warê hana de. Her mane li ser wa bîr û baweriyê xwe berî vê serhildana ha. فئێمە بێهتر ئەوە ئنو ئەم موراجعات موراجعە بکن و مە هن موراجعات کرنە و ئەم هەر تێ دەژی بەردەوامن. تشتەکی دن من حەز کرد بزانبم هەلوەستە ئالیên سیاسî yên ku li Rojavayê Kurdistanê hene helwesta wan ji avakirina vê tevgerê çi ye? Çawa temaşeyî we dikin? Û hûn çawa temaşeyî wan dikin? Em nikarin niha bêjin helwestê wa çi ne. Di dema werê de em ê bêgoman em ê naskin helwesta wa çi ye. Xwebûn ne partîk siyasî ez dixwazim vî tiştê hana li ser ekranê Rûdaw bêjim ji xelkê me re. Ev tevgereke fikirî siyasî ye. Em dixwazin cada kurdî bêhtir li pirsa xwe derkeve. Ji ber cada me kurdî anha gelekî dûrî dûr ketiye ji tevgera xwe siyasî. Ji ber ku ev ev tenaqudatê nav tevgera siyasî ya dî û hinek sîraat hene biryara va etrafê siyasî bêhtir hinek li ser hin merceiyatê Kurdistanî ne. Ji ber wê yekê nakokî di navbera wa de zêde dibe. Ev derfeta hatî ji miletê Kurd li Rojava, Kurdistana Rojava derfeteke gelekî mezin e. Yanî bêne bêne ber çavê xwe dewletek zilhêz weke Amerîka, weke Ferensa dixwazê Kurda bi ser hev de bênê piştgirtiya projektê Kak Mezlûm Ebdî dikê. Îro her du hêzê me siyasî yanî ev guftugoya ha sar kirine netîce nakokiyê na bera wa yanî vê derfeta ha ne wilo bi xwîneke cemidî li ber disekinin. Mexabin her û her ev derfetê halo ji miletê me re nayê. Fa ême em dixwaz netîce ve siyaseta miletê me bêhtir û dilê wî xelehaye ji karê siyasî. Berê wî ketiye parçêdî Kurdistan de, ketine sîraatê Kurdistanî de. Îro rewşa me li Kurdistana Rojava rewşeke gelekî deqîq e. Gereke bêhtir guhpêdan li vî parçê Kurdistan çêbibê. Ehmiyeta wê îro di saha siyasî de li pêşiya Bakurê Kurdistan û Rojhilatê Kurdistan e. Yanî xeleteke mezin e em têkevne sîraatê navbera hin hêzê Kurdistanî de. Ême wextê em vî tiştê hat bêjin ne ku ême em naxwazin têklayî hebin belê di vê têklayiyê me em ebadê stratîcî ne ji hev dûr e. Ey serkeftin di ey parçeyê Kurdistan de çêbê serkeftin ji me tevare ye. Ji ber wê yekê em dibê gereke em vegerin li cada xwe, em bikin cada me piştgirtiya me bikê, merceiya me serekî miletê Kurdistana Rojava ye. Em karibin xwe bidine ser hevdu, em hêzekê dirust bikin, em karibin bi rengekî aktîv bi daxwaziyê xwe bigihêne va guftûgoyê îro di bin sîbera Encûmenê Esayîşî Navdewletî de dibê ji bo mafê miletê me bê çespandin, mafê miletê Rojava bê çespandin Li gor we keke Abdulbaqî mafê werê de. Baş e. Ji ber ku tu yanî tu salên dûr û dirêj di nava siyasetê de kiriye, tu niha jî seroketiya idî tevgereke nû dikî. Dixwazim vê bizanim yanî hûn ê li derveyî ENKSê û rêveberiya xwe ser karê xwe berdewam bikin? Hûn ê hewl nedin bikevin nava rêveberiyê yan jî ENKSê? Kak Dilbixwîn, min bi xwe zû ve min dixwest ez li mala xwe rûnim, yanî hê sala 2016 a. Min weke planekî ji xwe re danîbû, lê mexabin ev rewşa bi ser tevgera me de hat. Yanî tevgera me di behweriya min de ji riya xwe derketiye. Ew armancê me bi taybet partiya min tê de kar kirî, ew armancê me danîbûn dûrî wê ketibûn. Me dît îro her du terefê nakokiyê yanî dûrî cehda xwe dikevin. Weke min got ev derfete hatî ji ber wê yekê evê ez vegerandim û ez karekî wa bikim. Teban ev kar weke min gotî ne ji bo avakirina hizbekî siyasî ye, tevgereke fikirî siyasî ye. Em dixwazin cehda me bi rola xwe rabe nema wilo xemsar bibîne ji va xîlafata. Yanî hûn ê li derveyî Em ji wê yekê em ê ne di hundir wê em ê ne di hundir wê meclisê de bin û em ê ne di hundir wê vê rêveberiya ha de jî bin. Ji ber ku meclis divê muracea mezin bike li gor dîtina me têkilayê bi îtîlafê re, îtîlaf bûye hêzek dijî mafê gelê me li Rojavayê Kurdistan. Dijatiya Kurd dike. Yanî da pêşiya cêşê Tirkî di îhtîlala Efrîn de Cerablus serê kehnî miletê me kuşt, talan kir, hişkere dijîtiya me dike. Ji rexekî dîtir ve jî ev rêveberiya hana yanî rêveberî ne rêveberîkî weke gotî temsîla cadê tevî dike. Yanî dibînê weke sultak li ser xelk. Gereke bibînê du çilo ez xidmeta xelkê bikim, ne ez weke dibêje ez bi xwe ewamire bidime xelkê. Divê ez li guhdariya xelkê xwe bikim, ew kesê mutexesis. Divê ez kar bikim, her jiyana xelkê xweş bikim, ez xedebata biqedimênim, ez bikim miletê min li dora min vegerê. Ji ber ku milet li dorê nevegerê nikarê berxwedana xwe bike. Yanî tecrîba Efxanistan darî çavê me ye, ma wê hêzê navdewletî her û her li vê dirê bin. Divê miletê yekî piştgirtiya yekî bike. Ev a me em dixwazin fişarekê çê bikin, islahat çê bibin. Em nabêjin wela weke hineka dibêjin divê em vê Vê îdara hane hilweşênin na. Îdareke, waqieke divê teamul bi vî waqiî re bibê lê divê fişar li ser bibê, islahat tê de bêne avakirin ku ev bibê xelk pê bihisê îdara wî ya. Heta îro ez nabînim karekî ceddî bûye ji bo vegera penabera. Yanî xelkê me piraniya wî derketiye ji Kurdistana Rojava. Ez nabêjim ê Ewropa vegerênin. Lê bi kêmanî evê li Tirkiye, evê li Herêma Kurdistan divê ti menaxekî ava kê, zirûfne ava bikê xelk li axa xwe vegerê. Em yanî rêveberî wê bi miletê xwe bê, ey partiya siyasî wê bi miletê xwe bê, miletê me nemaye di mentiqê de yanî ev na bi rastî xetereke ser ser kiyanê me yê kurdî Kurdistanî. Kak Abdulbaqî Fermo. Di pirsan bikim yek hûn natirsin yanî çawa ne bi maneya tehdîdê yan jî tiştekî din hûn natirsin ku xelkê me yê Rojava bêjê Berê ewqas partî û tevger û rêkxistin û yekîtiyên me hene, bi ser de yeke din jî zêde bû. Yanî hûn ji vê hesasiyeta xelkê me ji bo wê yekê jî hesaban dikin yan na yan jî rastî hûn benda hûn benda wê ne xelk vê gotinê ji we re bêje. Pirsa te xweş negiha me. Min xwest bizanibim kak Ebdibaqî tu zanî xelkê me çi dibêje dibêje. Pirsa te xweş nehatem. Okey. Tu zanî Rojavayê Kurdistanê parçeyê herî biçûk yê yê Kurdistana mezin e lê maşallah gelek partî û rêkxistin û yekîtî tê de hene. Hûn ji wê yekê hesabê wê yekê nakin ku xelk bêje berê ewqas partî û rêxistinên me hene bi serdeyeke din jî zêde bû eva nû wê çi bike? Yanî we hesabê vê yekê kiriye? Belê belê me hesabê her tiştî kiriye. Yanî em zanin îro rewş çi ye. Îro Weke gotî netaîcê vê nakokiyê navbera her du hêz û ne partiye siyasî ti muraceat nekirine. Wilo kirin ino miletê Kurd dilê wî xelê ji karê siyasî berî bikevê derveyî welatê wî de, berî bikevê parçê dî Kurdistan de. Êdî miletê me li Kurdistana Rojava ketiye sîraatê Kurdistanî de. Ev ne tiştekî gelekî nexweş e bi rastî. Ji ber wê yekê em zanin wê niha bêjin wela hizbekî nû û wê gelek gotin jî wê ên. Lê tê xwestin wek dibêjê muraceak tê xwestin divê karek ev şer'a hana careke dîtir re bê. Ne meqûl e dûrî pirsgirêka xwe bikeve di va zirûfê ku ji me re hatin weke beriya hinekî min got dewletek weke Amerîka li me digerê dixwaze me bigihêne hevdu Ferense raîsê dewleta Ferensî dawê dişiyênê mexabin tevgera me bi rengekî selbî lê guh teamulê dike. Belê. Ez gudarî dikim we ruxset standiye ji rêveberiya xweser yanî ji bo ku hûn bibin êdî tevgereke fermî li wê derê? Ne me tu ruxset neqedibandine û me dawa tu ruxseta nekiriye ji vê hîraka xwe. Tenê tiştê me xwest me ji esayîş Izin xwest em vî konferansê xwe bikin ji ber ti cihe cih neda me. Di her daw dikirin û divê yanî bê mana ruxsetê ji esayîş bênin. Hûn ê hûn ê ruxsetê bistînin ne kaka. Tiştek li cem me nîne me ti teleb neqedimane. Hûn ê ruxsetê bistînin normal ji ber ku êdî karekî legal dikin ne veşartî ne bi dizî. Em niha Yanî ev karê me niha weke dibêjê em hê weke dibêt qeyd tesîs de ne, bêguman em ne dijî û siba eger mirov biqedimênê ruxsetekê ji ber waqiek îdarek heye. Bes ne mana wê em di hundirê vê îdarê de ne. Ji rexê qanûnî em dixwazin siba em jî xwe biparêzin ne ku siba esayîş bê li devê derî de ya hêrîşî mekatibê me bike bê wela we ruxset nîne têkeviyê de. Yanî em naxwazin ev tiştê hana di dema bê de were pêşiya me. Lê heta niha me tiştekî wilo neqedimandiye. Wek min got em niha hê weke di bin avakirinê de ne, em xwe ava dikin. Gelek spas çi bêjim kak Abdulbaqî Yusuf yanî hêvî dikim hûn serkeftî bin keda we vala neçe û li ser xêrê bê careke din dibêjim Abdulbaqî Yusuf serokê tevgera Xwebûn. Spas spas kak Dilbixwîn.